Fermandeyê Pasdarên Rejîma Îranê, Mihemed Riza Neqdî bi nezanî û hovîtî pêşniyar kir ku li her bajarî debîristanek bê girtin û li şûna vê hewze ilmiye anku cihê perwerdeya melayên Îranê bê avakirin. شهرستانی یکی از دبیرستانهای بزرگ اونو تبدیل کنیم به حوزه علمیه. وقتی نیاز داریم ما چقدر الان فارغ التحصیل داریم میدیم به جامعه که نیاز نداریم. بعد Mîna ku rêya pêşketina gelan ne bi zanistî û perwerdehiyê, lê bi petrûsîn û nezaniyê derbas dibe. Ew gotin ne pêşniyarek in, belkî ragihandina şerekî vekirî ye li ser eqilmendî, rasyonalîteyê, paşerojê û pêşketinê. Di demekê de ku welatên pêşkeftî bala xwe didin ser hevrikiya zanistî û perwerdehiya nûjen, rêberên Komara Îslamî di şewnên serdema navîn de berdewam in û di vê baweriyê de ne ku bi girtina deriyên dibistanên amadeyî û vekirina deriyên bargehên melayan, dikarin nifşê paşerojê bi fêde, îtaetkar, bêsevad û bêberpirsyarî mezin bikin. Lê ya ku wan ji bîr kiriye ev e ku nifşê îro çavê xwe li sibê ye. Ne bera xwe dana rabirdûyê ku cil û bergên olê li xwe kiriye nehiştiye ku mirov bifikire. Neqdî, dibe ku karibin deriyên dibistanan bigirin, lê ne deriyê hiş, eqlaniyet û zanistê. Vî miletî ji bo zanînê berdêlên giran daye û êdî naxwaze nifşê xwe bike qurbana tarîtiya daxwazên olî yên ve. Ahan, ji 1000 milyar tumenî ku ji bo budçeya hewzeyên ilmiyê yên melayan hatiye xerckirin, hemû xirab xerc nabin. Carinan hin encamên vê jî yên wiha hene. Oh.